Angoriyê welatê. Navê min Agrîn Zap e. Navê min ê malê Heles Hesen. Dêrikê dayik bûme. Navê dayika min Sabîha, navê bavê min Faris. Dema ez tevlî bûyîm 15 Tebaxê 2023. Serdema tevlîbûna min ez ji hevala bandor bûm. Encamê min ji perwerdeyê girtî encamê min ji perwerdeyê girtî min pir tişt cihê fêm kirin bes dîroka jin ek terşî min jê fêm kir leno dîroka me dîroka me ye em jin yanî em çiqas zoleme dibin ew dibin min pir bandor bûm serê û hedef û armanca min ez bim jinek azad. Li ser gerdanê şûr e. Eger mirin ji bo welat be. Welat ji bo me.